Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk yê Kongre Civaka Demokratîkê de û parlamenterê HDP ji bo pîroza hilbijartinê dest bi serdana Partiyên Kurdistanê kirin. Hevseroka DBP Saliha Aydeniz û yek HCD Berdan Öztürk û parlamenterê HDP İmam Taşçıer bi Partiya Demokratîk a Tirkiyeyê dest bi van serdanan kirin. Hêjayê bîrxistnê ku HDP li bajarê Kurdan ji bo hilbijartinê bi Partiyên Kurdistanê re Tifaka Kurdistanê îlan kiribû û ev serdan jî di wê çarçoveyê de ji bo plansaziya heyama hilbijartinê ye. Saliha Aydeniz hevseroka DBP anî ziman hikûmet ji bo ku desthilatîya xwe ji dest hinda neke, planên geşkirina şer dike û Yekîtiya Kurdan jî li hember van planan bersiva herî baş e. Hilbijartina 2023 û şer evî bi hev re berdewam be. Vê em dizanin lê belê lazim e ke vê hêlê de bi yekîtî û yani hêla Kurdistanê de bi yekîtiyekî ji bona xeta siyemîn were plansazkirin bi yekîtiyê em bersiv bidin. Hevserokê KCD Berdan Öztürk jî di gotara xwe de behsa plana operasyonên li ser Rojava kir û got armanc tunekirina destkeftiyên Kurdan e. Rojava ji demeke dirêj e zaten. Evê hikûmeta yani desthilatar AKP MHP faşîst dijmitaya Kurda gelê Kurd îdî venaşe. Yani vekirî kê derê ve birabe ku gelê Kurd işte destê xistim et xwaze ew tune bike ortaya rabike êrişê Rojava ji gere bu sabî bînin. Serokê PDK Tirkiyeyê Emîn Kardaş jî ifade kir ku hikûmet dixwaze şer geş bike. Ev êrîş ne êrîşê îro tenene wê ne êrîşê siba jî bin. Divir de çiya? Divir de êdî gereke Kurd li xwe hayl bibin. Di nava xwe de riya demokrasiyê aşîtiyê pêk bînin û li hev bibanin, li hev xwedî derkevin û dîplomasiyeke bêhempa di dinyayê de bikin ku belê ew jî millet dikin zilm û zor û koçberî, talan û kuştin û qetliam û li servatê girtin. Siyasetvanên Kurd wê sê rojan serdana Partiya PDK Bakur, Tevgera Azadî, Partiya Komûnîst a Kurdistanê, DDQD û Partiya İnsan û Azadiyê bikin. Ev civîn wê ji çapemenî re girtî be. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.